Ferhad Oso derbiderekî ji Serê Kaniyê ye. Nêzîkî çar salan e li Hesekê dijî. Her roj tê cihê jêdera avê ku jê re tê gotin Himê. Tangera xwe dadigire û li nav taxên bajêr digere û avê difiroşe. Krîza ava vexwarinê li Hesekê û navçeyên wê ji bo Ferhad û bi sedan kesên xwedîmalbat bûye jêdereke debara jiyanê. Bi mesarîç kirîne em tên vir avê dadigirin em dibin bajêr belav dikin. 5 bermîl em 10 hezarî belav dikin 12 hezarî hesebî yanî yan li gor rojê. Krîza dabînkirina avê li Hesekê û navçeyên wê ji serê çend salan berdewam dike. Ava berdest jî ji bo vexwarinê neguncaw e û dibe sedema gelek nexweşiyan. Xwe kurçikê min dê şî ji ber ji ber hala vê avê. Av li Hesekê tune. Yanî cerga Tirkî menatiqê me îhtîlal kirî serê kaniyê îhtîlal kirî Tirkî û çetê tê de av ser me qut kirine. Yanî mişkilak pir mezin li Hesekê ji bo avê heyî. Ana avê ev bermîl avê heqê xwe bû 12,000. Milet feqîr e, ci milet tune ye. Yanî kayê miletê ji ku bîne? Hewlên Rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina krîza avê heya niha bê kêr mane. Li gorî berpirsên Rêveberiya Xweser karînên wê sînordar in û ji bo projeyên domdar pêwîstî bi piştîvaniyeke navneteweyî heye. Milet bi netîcê astengek gelkî xurt ji nahiya ava vexwarinê dibû. Nêzîka milyonek, milyon û nîvek digihê milyon û nîvek tev êgê derdorayê muxeyemata digihê jimara milyon û nîvekî ev milet giş pê av e. Derfetê ê li pêşiya me dora Hesekê gişî ava vexwarinê a pêk bê ji bo vexwarinê tune yî. Tiştê ê bîran û em riya tenka tînin û ev tişt gelkî gelkî hindik in yanî xizmeta milet nakin. Bi kontrolkirina rawestgeha Elok ku çavkaniyeke tekane ya ava vexwarinê ye ji bo Hesekê ji aliyê Tirkiye û çekdarên opozîsyona Sûrî krîza avê li Hesekê û navçeyê wê dijwartir bû. Bi hatina havîneke germ û neçareserkirina pirsgirêka westgeha Elok nêzîkî 1,5 milyon şêniyên Hesekê rûbirûyê rewşeke dijwar dibin. Zana Umer Dengê Amerîka, Hesekê.